Xwendekarê hêma me yê hêja û delal ez mamoste Cemîla Bara me mamosteyê branşê bîrkarî refê 4. Îro wana me ser hejmarê nediyar e. Li vê dê beşa me ya duyem e ji xwe weke em zanin em hevdû re fêrî hevdanê bûn, em hevdû re fêrî bervekirinê bûn. Wana me ya siya di beşê duyem de ne hejmarê nediyar e. Li cem me bikaranînê parvekirinê û hevdanê hene, li vê dê di vekaranîna de hejmareke nediyar heye, nenas e, em ê vê hejmara nediyar nas kin, bê çawa em ê çi şêwazê jî vê hejmarê nas kin. Li vê dê dema ku li cem me hevdan hebe. Cem me hevdan heye û ji xwe hejmarek tê de heye nediyar e û li vê dê li cem me hejmarek di her du hejmarê hevdanê de hejmarek diyar e û encam jî li cem me diyar e. Di vê karanînê de em ê çawa vê hejmara nediyar nas bikin? Ji xwe wekî em dibînin li vê dê ji xwe encam li cem me heye û hejmareke hevdanê li cem me heye, hejmara din ya hevdanê li cem me nexuya ye û nenas e. Li vê dê em ê ên hejmara encamê, encam li cem me ye, em ê parvekirinê hejmara ku me hevdanê wê kiriye, em ê parvekirinê kin, em ê parvekirinê bi kar ênin, Encama li cem me were diyarkirin, li cem me ev hejmara nenase di hevdanê de. Wekî li vê dê em dibînin, li vê dê ji xwe li cem me valehiyek heye û me hevdanî hejmara sê kiriye, encam li cem me 12 de ye. Li vê dê dema em werin encamê em parvekirinê hejmara sê bikin, li cem me wekî em dibînin 12 encam e, me parvekirinê hejmara sê kiriye, encam 14 ye me. Ev encama çar ku li cem me hatiye diyarkirin, li vê dê encama hevdanê li cem me nîşan dike. Ev hejmara nediyar. Li vê dê dema em werin em bêjin ka hejmara me ya ku me dîtiye ka rast e jî an jî ne şaş e. Li vê dê dema em werin em bêjin çar hevdanî sisê encam 12 dê me. Vî awayî em dibînin ku encam li cem me rast e. Dema ku tu Hevdana her du hejmara te bi kar têne û encam li cem me 12 de me, li vê dê hejmara me rast e. Li vê dê li şêwazê me yê dua dîsa li cem me hejmarek nediyar e di hevdanê de, ji xwe di hevdanê de weke em zanin hevdana di hejmara ye û encamê didê me. Di hevdanê de li vê dê li cem me hejmarek nediyar e û encam dane me. Em ê çawa vê hejmara nediyar nas bikin? Wekî em dibînin bê heman şêwazê dîsa em ê parvekirinê bi kar ênin. Li vê dê encam cem me heye, em ê encama xwe parvekirinê hejmara ku hatiye hevdan em ê kin, encama ku li cem me hatiye diyarkirin ew encam ya valehiya ku hatiye hevdan di hejmara hevdanê de li cem me nîşan dike. Wekî em werin bêjin ka encam li cem me rast e an jî şaş e, em tên hevdana xwe bi kar tênin, dema ku encam li cem me rast wê em ê bêjin hejmara me rast e. Dema wekî li vê dê em dibînin pênc hevdanê şeş, li vê dê sih didê me encam rast e, li vê dê hejmara me ya ku nediyar me nîşan kir û me bi cih kiriye cem me rast e. Hejmara me ya sê bikaranîna me ya sê ya parvekirin e. Dema ku li cem me parvekirin em bi kar tênin û li cem me encam jî hatiye nîşankirin û di parvekirinê de ji xwe hejmarek ji wanekê nediyar e. Parveker li cem me diyar e û encam jî diyar e, bes parvebûyî li cem me nenas e û nediyar e. Ka em ê bi çi awayî vê hejmara hinekê nas bikin? Dema em werin encamê em hevdanî parveker bikin, ji xwe wekî em berîn hakê bi hevdû re fêr bûbûn, sehkolîna parvekirinê de em encamê hevdanî parveker dikin, cem me parvebûyî nîşan dike. Bê heman şêwazî li vê dê em ê hejmara xwe ya nenas em ê bibînin. Li vê dê nih me hevdanî hejmara dido kiriye, ijde daye me, encama nenas li cem me ijde ye. Dema em werin bêjin ijde parvekirinî hejmara dido li cem me nih didê me. Bi vî awayî em bêjin hejmara me ya ku me li cih kiriye û me nîşan kiriye li cem me rast e. Li vê dê mînaka me ya dawî dîsa ji xwe karanîna me parvekirin e. Li vê dê dîsa di hejmara me di parvekirinê de parvebûyê nîşan kirine, parveker ji xwe nediyar e û encam jî li cem me hatiye nîşankirin. Ka bi vî awayî em ê çilo vê hejmara ku nediyar û nenas em ê nîşan bikin û em ê bibînin. Li vê dê ji xwe encam li cem me ye, dema em werin em parvebûyî, em parvebûyî parvekirinî encamê bikin wê parveker bidê me. Li vê dê em me hat me 14 parvebûyî 14 me parvekirinî encamê heft kiriye di do da me. Dema em werin di doyê li cih nîşan bikin, em werin bê 14 parvekirinî di do, heft didê me li vê dê em dibînin li cem me encam rast e. Li vê dê xwendekarî me yê hêja û delal bi heman şêwazî. Em dema ku hijmareke nediyar li cem me hebe di karanîna hevdanê yan parvekirinê de, em bi vî awayî em va hijmarê xwe yê nenas yan jî nediyar em nîşan dikin û bi cih dikin. Li vê dê ji xwe çend mînak jî di hindarî de li cem me hene ka em bi hevdu re bixwînin û bibînin û em bi hevdu re çareser bikin. Ji xwe hindariya me dê rûpela pêncihî de ye. Li vê dê rûpela me pêncihî hindarî ye. Me çend mînak jî nivîsîne û em ê bi hevdu re çareser kin. Li vê dê ji xwe wekî em dibînin li vê dê cem me karanîna me hevdan e. Li vê dê dema em werin di hevdanê de hijmareke nenas li cem me heye û di encam jî li cem me cihê wênakê nîşan kirine. Ji xwe em ê ên, em ê bêjin wekî em bi hevdu re berîn hafêr bûne, em ê bê 20, parvekirinî çar, li cem me çiqas didê me? Pênc. Li vê dê ev encama ku li cem me hate diyarkirin, em ê di vê valehiya hevdanê de nîşan kin. Dema em werin em bê pênc hevdanê çar, dîsa li vê dê encam li cem me rast e. Em werina mînaka xwe ya di doa, dîsa ji xwe em dibînin karanîna me hevdan e. Li vê dê di hevdana me de di hijmarek ne diyar e û encam jî diyar e. Bi heman şêwazî em ê ên bê neh parvekirinî hijmara sisê encam li cem me sisê didê me. Ev hijma ev encama ku li daye me em ê di valehiyê de nîşan bikin. Ka em werin dema em bêjin ev hijmara ku nenasa me di valehiyê de nîşan kiriye sê hevdanê sisê encam li cem me neh daye me wekî em dibînin encam cem me rast e. Wekî em dibînin di mînaka me ya sisêya de parvekirina bi parvekirinê em ê bi çi şêwazî em ê vê valehiya hinekê nenasê bibînin. Li vê dê dema em bêjin parvekirin em ê ên em ê bêjin encam li cem me heye û parveker jî li cem me heye. Em ê ên em ê bêjin heşt encam hevdanî parveker pênc çiqas didê me 40. Ev çi li vê dê em ê di vê valehiyê de nîşan bikin, encam ne encama wêna vê hijmara nenas çi li cem e dema ku em werin em bêjin parvebûyî li cem e nenas bû me bi cih kiriye û li vê dê parve kir. Ka em dema em werin parvekirina xwe bi kar bînin em ê bibînin ka encam li cem me rast e an jî na. Dema em çilî parvekirinî pênca bikin cem me heşt e. Li vê dê em ê êne mînaka xwe ya dawî. Li vê dê bi heman şêwazî li cem me ji xwe parvekirine em ê encamê hevdanî parveker bikin. Li cem me encam çiqas e? 16. Dema em werin şazdehê di valehiya xwe de nîşan bikin. Dema em werin bêjin 16 em parvekirinê hijmara çar bikin, hijmara çar didê me. Wekî em dibînin bi heman şêwazî çi hijmar li cem me hebê hijmareke nediyar bê di parvekirinê de an jî di hevdanê de bi heman şêwazî jî em va hijmarê xwe yê nenas nas dikin. Heta vê dê bi çareserkirina va pirsên hîndarî em têne dawiya waneya xwe û çend pirs jî mane hûn weke karê malê karin çareser bikin heta waneyeke dê hûn mêne kêf û xweşiyê de.